E? Mele dibêje, Şox û şengê zuhre rengê dil ji min bir dil ji min Awirên heybet pilingê dil ji min bir dil ji min Wê şepalê miskî xalê dêm durê gerden şemalê Cebheta biskan semalê dil ji min bir dil ji min Zulf û xalan nûn û dalan wan ji min dil bir bi talan Koşeya qewsê hîlalan dil ji min bir dil ji min Dêm nedîrê bû ebîrê xemrî û kîso herîrê Sîne kir amancê tîrê dil ji min bir dil ji min Sur şêrînê nazenînê kuştim û naket yeqînê Wê bi cengala evînê dil ji min bir dil ji min Fetl û taban da xuraban ebleq û cohtê şebaban Dame ber penc û kulaban dil ji min bir dil ji min Xweş xeramê ez xulamê nazikê şêrîn kelamê Totiya eywan meqamê dil ji min bir dil ji min Mahî rûyê miskî bûyê sur piringê şêrî xoyê Her du weşman naz û xeşman kê ji ber wan eql û hişman Saeta min dî bi çeşman dil ji min bir dil ji min Mahî tabê avî tabê dêm ji roj û şev nîqabê Xweş bi cengal û kulabê dil ji min bir dil ji min Ser û nazê ser firazê şubhê zêr remza mecazê Dame ber çakûç û gazê dil ji min bir dil ji min Bejn û bala tox û ala min kirin vê kirametala Çîçeka terhîn û ala dil ji min bir dil ji min Mîrê xazî şûrê tazî vê kiranê min dî bi bazî Kir li me ji xeflet û gazî dil ji min bir dil ji min Şûr û xuştin zulf û quştin hin veşartin hin vehiştin Pehlewanan dest vemiştin dil ji min bir dil ji min Roniya çavên melayî ew tecella ya te dayî Ya ji Ehmed dil revayê dil ji min bir dil ji min. Ev helbesta wî bû ya şox. Çi? Ji xwe dibê ew asika yan ew xezala xweşik û nazik ya rûyê wê dibiriqîne wek gelawêjê, gelawêj kewkeb zuhra ye. Dil ji min revand û nerinên çavên wê yê di heybeta pilingê de. Gava dibê awirên heybet pilingê yanî di heybeta pilingê de di heybeta pilingê de wilo tirsê davê. Me goya awirên çavê wê di heybeta piling de dil ji min bir û nehişt. Ew dilbera xweşik ya ku şanên riwê wê wek nuqtê miskê ne di reşbûnê di reşbûna wan de û dêmê wê gewr û spî ye wek durrê û cênîkê wê ronî dide wek roniya mûmê û eniya wê ya ku bisk li ser wê direqisin gava ba li wan dixe hemûa dil ji min birin. Ew cênîk û şan û ebrûwên kevanî, ebrûwên kevanî yanî di rengê kevana de. Ebrûwên kevanî mîna tîpa de. A vî rengê ew teşbîh dike, ebrûwên wê hingî dirêj in û lo xweşik in, dibe wek tîpa de a erebî. Û biskên bi ser de û qozîkên wan bi rûwên hilalî hemûan dil ji min birin. Ew dilbera ku rûyê wê wek agirê serê çiyê dibiriqîne. Û bihna inya wê jê tê bihna enberê û perda xemrî bi ser rûyê xwe de dakiriye û biskên daketî ser pişta wê jê herîr in. Hiştin dilê ku hundirê sînga min de biba armanc ji tîrên çavê wê re û dil ji min bir. Ew dîlbera nazik û delal ya ku bi nazikbûna xwe dilên evîndara birin, min kuşt bi evîna xwe û bawer jî nake û dilê min bi çengala evîna xwe girt û min bê dil hişt. Ew dilbera cênîkê xwe yê reş di rengê qiralkê de badayî ye. Ew dibiriqînin û ew çavên wê wek du xortan, du xortên xurt û karin mero bikujin. û min bi wan penca girtine û pencê xwe di laşê min de derbas kirine û hêza min nemaye ew delala xwedîtî, xwedîtî ya a mexrûr. Ewa xwedîtî xwediya gotinên xweş wek totiya ya ku cihê wê eywan e, totî. Ji xwe ew jî firindek e. Gava dibê totiya eywan meqamê dil ji min bir dil ji min. Û min wilo hişt pêjna wê wek heyvê ye û bihna miskê jê tê û di heybeta piling de ye û di rengê şêr de ye, go çi dike ji qurbaniyê xwe dilê min bir bi wan cênîkan. Yê gon li hev girêdayî bûn wan kiriye wek gogê. Her du weşmên wê li ser hinarê rûyê yarê û delaliya wê û ew êş ya ku çêdibe ji ber bêaciziya wê, wê kî karibe hişê xwe ji ber wan biparêze. Ew wek heyva ronî daye û roka bi şewq e û rûyê wê ji roniya rojê ye û reşbûna perda li ser dêmê wê wek Rengê şevê ye, dil ji min bir û min kir dîl li cem xwe, dîl yan hêsîr. Ew yara wek dara ser û ew çavên didin min wek zêr in. Ev tişt hiştin dilê min di bin derbê wê de bimînin. Ew bejn û bal û serê wê yê bilind û girêdana serê xwe wek alê xemilandiye, xuya dike wek gulek nazik û nermik. Hingî min lê nerî dilê min ji min bir. Wê nazikê wek mîrê ku cengê bi şûrê xwe re bi mir bike, şûrê xwe yî tazî bike û çawa şûr di dest de dilîze ban min dikir bo ez bisekinim û dil ji min bir. Min şûrê xwe tazî kiriye û li himber min sekiniye û wek dibê wer bi min re bilîz û ji xwe dibêje heybeta wê heye. Ew yara ku çekê wê yan selehê wê amade kiriye li himberî min û çekên wê bi jank û porê cênîkê ne. Ji xwe çekê wê me got dibên bi jankê wê ne û porê cênîkê wê ne. Yê ku hin veşartine û hin hiştine xuya bibin. Bûye wek pehlewanê ku zendê xwe hildide bo cengê, bo şer. Bi vî hawî min şikenand û dilê min ji min bir ew roniya çavên mele ye ji xuyabûna bejna wê, pêjna wê, ew yara dil ji vî Ehmedî belengaz, vî Ehmedê belengaz stend û wî bê dil hişt. Ev wilo şîrovekirinek bi kurtayî yanî hesan, sehl, Ji xwe ji vê ji vê helwesta a Melayê Cizîrî re. Baş Melayê Cizîrî dîsa dibê çi? Şox û şengê zuhre rengê dil ji min bir dil ji min Awirên heybet pilingê dil ji min bir dil ji min Wê şepalê miskî xalê dêm dorê gerden şemalê Cebheta biskan şemalê dil ji min bir dil ji min Zilf û xalan, nûn û dalan, wan ji min dil bir bi talan. Koşeyê qewsên hîlalan, dil ji min bir dil ji min. Dêm nedîrê bû ebîrê, sîne kir armancê tîrê. Dil ji min bir dil ji min. Sur şêrînê, nazenînê, kuştim û naket yeqînê. Wê bi cengala evînê, dil ji min bir dil ji min. Fetl û taban, dax û raban, ebleq û cohtê şebaban. Dame ber penc û kulaban dil ji min bir dil ji min Xweş xeramê ez xulamê nazikê şêrîn kelamê Totiya eywan meqamê dil ji min bir dil ji min Mahî rûyê miskî bûyê sur piringê şêrî xoyê Her du weşman naz û xeşman kê ji ber wan eql û hişman Saeta min dî bi çeşman dil ji min bir dil ji min Mahî tabê, avî tabê, dêm ji roj û şev nîqabê, Xweş bi cengal û kulabê, dil ji min bir dil ji min. Ser û nazê, ser firazê, şubhê zêr remzê mecazê, Dame ber çakûç û gazê, dil ji min bir dil ji min. Bejn û bala, tox û ala, min kirin vê kirametala. Çîçeka terhîn û ala dil ji min bir dil ji min. Mîrê Xazî şûrê tazî vê kiranê min dî bi bazî. Kir li me ji xeflet û gazî dil ji min bir dil ji min. Pehlewanan dest vemiştin dil ji min bir dil ji min. Roniya çavên melayî ew tecellaya te dayî. Ya ji Ehmed dil revayê dil ji min bir dil ji min. Ev jî cara dam xwend xwe totî totî Dibêjim totî bebbexa bi zimanê erebî belkî dibên ne ne bi erebî bebbexa jî ne bi erebî bir ku gelek zimana vî rengî tên. Elman jî li vir dibên papagay belkî bi îngilîzî jî îngilîzî jî wayî. Gelek gotin hebûn ji me heyî erebî bi xwe ew gotinî ne erebî ne.